Li navçeya li Ceyya Amedê, di operasyoneke berfireh de hêzên çekdarên Tirk bi bahaneya habûna gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK navçeyê topbaran dikin. Operasyona berfireh a artêşa Tirk gopiştî ragihandina qedexeya derketina derve ya li 18 gundên li cê roja yekşemê bi 8,000 leşger, polîs û hêzên taybet destpêkiribû dewam dike. Operasyon li qadeke ji 30 kilometran ya di navbera navçeyên li cê û dara henê de tê meşandin. Bi taybet li gundên Zengsor, Xosor, Mergê, Mizak, Hindiv û Berava û Axtiganê tê meşandin. Ji Dohdanê Nîvrove bi helîkopterên şer top li ser vê herêmê hatine barandin. Ji hêla xwe ve kesên ku di nava wan navçeyan de bi çekan bersiva xwe didin, loma artêşa Tirk jî bi tundî êrîş dike. Ji dema destpêkirina operasyonê de xetên telefona yên li van gundan hatine birîn û hêzên taybet û leşgerên Tirk derbasî nava taxan dibin û bi darê zorê dikevin malên xelkê de. Li herêma ku operasyon lê tê meşandin 28 rêbendên kontrolê hatine danîn. Leşgerên Tirk heruha operasyona xwe ro bi ro berfirehtir dikin û derbasî nava navçeyan dibin.